Yekî pê veda. Rojekê Mîkiyê Kermêş ji xew rabû, werimî bû, laşê wî diêşiya û nizanîbû çawa wisa bûye. Ew çi bû ji min? Ez li derekî neterpilîm û ez li erdê jî neketim. Mîkî her daîm xwe bijîşkekî hêja dihesiband, lê niha ji xwe dipirsî, Ev çi halê min e? Ez fehm nakim dibe ku gava ez di xew de bûm tiştek min bibe, tu bi şev jî ez baş bûm. Pif, pir kifş e, yekî bi te ve de. Çi? Çawa yekî bi min ve de? Qey tu gêj î? Şûna derbekê ku bir dixwire. Êdî tu dikarî fehm bikî ku çima kes nexwaze tu bi wan vedî. Ev çi sosret bû? Yekî nîvê şevê bi Mîkiyê Kermêş vedabû. Lê kî? Ka kî dikare tiştekî wisa bi min bike qey tu yî, he? Qey tu bi rastî jî gêj î? Ma tu ewqas bîr nabî ku gelek tu wê pirsî ji min pirs nekî? He, xebera te ez çi gêj im? Ez ji te re tiştek nayê gotin fehm kur. He? De haydî Patlî, derî veke zû! Ew çi ye? Vê sibeha zû kes nikare min ji xew re bike. Berî ku tu cewabî bidî baş bifikire. Du bi şev ji êvarekê heta serê şefeqê tu li ku bûyî? Hı? Pêş kaja? Hı? Ew çi pirsê îca? Ji xwe nav ciyê xwe de bûm. Tu baş bawerî? Min ermêkê. Wext difirê û divê ez vegerim nav livînê xwe. Çima nehate bîra min spas Baklî û ji ber ku te min şiyar kir. Bibore. Carek dî wisa neke baş e? Kermêşê reben bi ra jî digot qey sûcdar dîtiye. Ew çi ye îca ez ê çima tiştekî wisa bikim? Mîkî dev ji her tiştî berde do bi şev ez ka bisekin ez pêş te bikim. Hêvîdar im ku îspatekî te yê baş heye. Îspateke baş? Ma baş û hew lê hê germ e. Tu pasteya min a taybet dizanî, pasteya lîçika kurmikên bin erdê. Ka li tamayê binêre. Ez paste maste naxwazim. Dixwazim bizanibim bê kî ay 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 ax ax û wa. Fionayê qerar da ku rola xwe û ya wî biguherîne. Got hema carekê be jî ez bibim bijîşk. Xwe berde destê Fionaya mêş bi bandaja lîçikan kurmikan wê bi te re nemîne tu derd û êş. Bi bandaja lîçikan kurmikan. Bandaja lîçika kurmikan. Bandaja lîçika kurmikan. La lî bandaja lîçika kurmikan. La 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 la. Bi bandaja lîçika kurmikan. Ev bi ku de çû? Ka kî dikare tiştekî wisa bi kermêşekî bike? Li vî baxçeyê mafê min tune heye ku bi yekî vebedim. He, ha ji te re. He? Bila ev ji te re bibe ders. Ka vî post derzî û binêre, hêjî wî kesê digere. Gava kes kes sûcdar dît ji min re bibêje. Heke bibîne. Moz qirtik bi xelqê vedidin û mozên xêrnexwaz in jî ne wisa. Wendî jî moz qirtikekî xêrnexwaz e, her kes pê dizane. Vî carê min wî girt. Lê Mîkî ji bîr kiribû ku mozqirtik û bi taybetî jî Wendî pir hêrs dibû yekî ew aciz bikira. Tu çawa dikarî min sûcdar bikî? Te got qey ez ê bi derziya xwe ya hêja bi kermêşekê mîna te ya pisîk vedim? Zû ji vir here, bira çavê min te nebîne. Karê min tune îcar bi te re mijûl bim. Lê xebera te ye. Dibe ku min bi te vedabe. Lê heke min bi te vedabe, tu yê pir êş bikişînî. Ji xwe ez pir êş dikişînim. Êşeke pir zêde. Çimkî yên kî mozkurtik bi wan vedidin, piranî dimrin. Tu zanî ne wisa? Lê dîsa jî carna heta ku jehr tesîra xwe nîşan bide, hinek wext derbas dibe. Lê bi şehra min tu yê bi tayê bikevî. Ê, ka bêje, tu vêga çawa yî? Çawa hîs dikî Mîke? Ta, lê xuya te jî bîr kiriye. Ez jî dikarim bi te ve. Ay dayê, ez pir tirsiyam. Em ê bibînin bê dawî kî dike ha? Bes e gotinên pûç ji min re bike. Min bi te venedaye. Qey tu gotarî nakî yan tu korfam î? Ne xwe kî, heke ne tu bî, ne Bartley, ne Marvin û ne Fiona be. Ji bo ku fehm bike kanê wê şevê çi bi serê wî de hatiye, Mîkî gazî Wendy, Fiona û Bertleyê kir ku werin mala wî, bi hev re bipeyvin, belkî fehm bikirana rastî çi ye. Berê her tiştî ew kî be nikare di paceyê re vebikeve hundir, ji ber ku ez her şev paceyê xwe digirim ku serma nekeve. Ha. Ez zanim. Di derî re ketiye hundir. Ez bûbam nê wisa bikira. Ne mimkin e. Ez herê var zû deriyê xwe qeflê lê didim. Ka deqeyekî delalo. Heke hem deriyê te hem jî penceraya te girtî be, tu çawa dibêjî do bi şev yek ketiye mala min û bi min vedaye, ha? Erê, xebera te, tu rast dibêjî. Ya jî berî ku tu pencere û deriyê bigire ji xwe di hundir de bû. Yekî li mala min xwe weşertiye û ez pê nehesiyame jî. Hop, bisekinin. Ka bibêje, dema ku te fehm kir yekî bi te vedaye, tu li ku Bi piranî ez ser pişkî radisêm, lê duh bi şev bi sar bû, lewma min xwe xuncifand û ez bi serdevkî ah! Ez bawer nakim, yanî nexwe min xwe bi xwe vede. Tiştekî eşkere heye. Heke derziyet ewqasî xurt be, ji îro pê kes nema dêrê ku tu bave dê. Ewî her kes sûcdar dikir lê tu nabêjî sûcdar ew bi xwe bûye. Belê, şîreta me li we. Heke hûn naxwazin tiştê ku hat serê kermêşê me neyê serê we, berî ku hûn cînanê xwe sûcdar bikin baş bifikirin. Yanî qet tune be ji mîkeyê me baştir bifikirin.